Li Efrînê piştî dagirkirina wê di sala 2018 de ji aliyê Tirkiyê ve û bicîkirina çekdaran li wê derê, êdî bi berdewamî ew çekdar, malbatên wan, kesên li gel wan kar dikin, şûnwarên dîrokî yên Efrînê talan dikin û ji xwe re dibin li bazaran difiroşin. Platforma Rojnamevanên Sûrî yên Nenas li ser wan talankirinan raportek belav kir. Di raportê de tê gotin ku lêgerîn li şûnwarên Efrînê berdewam dikin, li ser riya Nebîhorî li nêzikî şanoya Romanî girên axê têne dîtin. Ew jî îşareta wê yekê ye ku li wê derê kes ne hene erdê dikolin û li parçeyên dîrokî digerin. Di wê raportê de kesekî ku navê wî yê nehînî Kemal e dibêje, Kesek newêre ji wan re bêje ji bo çi hûn erdê dikolin, ji ber ku li pişta wan çekdar hene û kesên ku li şûnwaran digerin jî bi grûpên çekdar re şerîk in. Cihên ku ketine hatine kolandin Dêrsiwan li nahiya Şeran, Cindirês û gelek deverên din yên Efrînê ne. Di raportê de Ebû Îsmaîl jî heye, ew jî axifiye, ew jî navê wî yê nehênî ye, erdê dikole û li perçeyên dîrokî digere, dibêje li Efrînê gelek şûnwarên dîrokî yên buha hene, wan di dema kolandinên de gelek zêr, pereyên hesinî, entîke, heykelên dîrokî dîtine, ev pênc sal in wî cîhazekî lêgerînê ji xwe re kiriye û ji Idlibê çûye Efrînê bi piştgiriya çekdaran li perçeyên dîrokî digere. Zekeriya Xosarî lêkolîner û pisporê şûnwaran ku bi xwe jî xelkê Efrînê ye baş dizanê rewş çawa ye. Kak Zekeriya bi xêr hatî. Çend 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 şûnwarên dîrokî li Efrînê hebûn hatine talankirin û wêrankirin. Niha tiştê ku belgekirî, rastî ê ne belgekirî zor in, ê ne em nezanin çi bi serê wan hatî em nikarin bijmêrin, lê ê ku me karî em wan bêjmêrin bi belge 122 deverên şonewarî destdirêjî li wan bûye, talan bûye, bi alavên gewre hatine kolan, hatiye têkbirin. Ew perçeyên şonewarî ê ku karîbûna rakirina û bibin sûka bazara cîhanî bifiroşin rakirine ê dijî astin axê û ew şûnewarê li wê demanî ê got nikarin rakirina bi rastî jî ew jî têk birine piraniya wan astê axê têk birine got ji ber got tu nikaribî carek dî tu lê vegerî bi rengekî zanistî got lêkolînê lê bikî ji wan 122 deverên şûnewarî ê got te'de destdirêjî lê hatine kirine 42 bi yanî mezintî bi rêceyek mezin hatiye têkbirine bi wek treks û bagîre bi alavên gewre û bi ronahî ber çavê hemiya hatine kolane û bi rastî perçeyên hemî yanî ê herî giring hatine yanî xelkê me jî dîtine û bûye pelkekirin jî û heva jî hatiye çespandine hatiye pelkekirin bi ew pertûka ku bi amadiya û bi alîkariya Sentera Rûdaw ê lêkolîner re hatiye çapkirine bi rastî ê ser şonara bi taybet şonewarê Efrîn piştî 2018 bi taybet bi rastî jî yanî tu nikanî ku bêjî çend perçe ji wan devera yan wan deverên şonewarî hatine dizîn bi hezara ye lê ji wê xerabtir jî ku ê ku mayî jî hatine têkbirin û xerakirin. Baş e kak Zekeriya. Meselen yên gelekî kevin û biha bi rastî ew parçeyên ku hatine dizîn talankirin bi rastî ê Efrînê hebûn meselen ku bi hezaran salan kevin bin. Bi rastî te dî devera Efrînê wek ser behrek şûnewarî ye. Eva bi peyva hemî lêkolînvanê hemî cîhanê. Yek ji wan jî Jack Kovan ê Frensî jî digot. Yanî niha heger em binêrin ji şikefta de ji mirovê serdema kevirî de 350,000 sal berî zayîna Mesîh şikefta du derî destdirêjî lê bûye. Yanî binêr 350,000 sal berî zayîna Mesîh. Piştî wê nê hege em werin girê Cindirêsê ê ku raportê de jî hatî bi rastî girê Cindirêsê heta 12,000 sal berî zayîna Hezretê Mesîh bi rastî jî hatiye diwarkirin, diwarekî mezin hatiye avakirine û kirine senterek leşgerî û xendeqin bin zemînê hatine kolan bi rastî jî giş têk birine ewa jî hege em werin piştî wênê meselen olxana meselen Eyndara mebed Eyndara heta meselen 3200 sal berî zayîna Mesîh ew jî bûye. Cihê fêrbûna leşgerî bi rastî kirine yanê Muesker. Muesker û muesker tedrîbî jê re dibêjin. Bi teqemeniya, bi bi sîlehê, bi çekê giran û sivik li wê de nav van şûnewara him dizîna xwe jî dikin him ê guheyî jî têk dibin. Em warên Nebî Hûrî teqrîben 3000 sal heta berî zayîna Mesîh yanî 3000 sal ew jî 3000 sal ne kêm e bi rastî jî ew jî bi alavên gewre Hatina kolan û têkbirin heyanî ew du tabût ê ê ku kevin di em bêjin ew laşê ê însanên kevin li wê de bûn ew jî windayî ne bi rastî ew tabûta bi di wê menarê de wê qubê de ew jî windayî ye. We dît jî menara Nebî Hûrî ew quba wê jî çawa bi Bi hiceta em bêjin nûjenkirinê çawa hate guhartin, ew mezelê li wê de yê kevnar giş hatine rakirin, yek du wek heykelî hiştine, em nizanin çi kirin ji wana û rengekî nû lê dan, bi rastî jî eva gişî jî tawan in bi rastî dijî nasnameya Kurdî û nasnameya Herêma Efrînê. Ev bi awayekî sîstematîk tê kirin yan bi awayekî eşwaî tê kirin? Na sîstematîk e bi rastî jî gelekî sîstematîk e jî û kesên bi hêz li pişt vî karî ne ji ber ku Bi ro çêdibe, bi alavên gewre çêdibe, bi neqiş çêdibe. Yanî ê got tê niha mesen em xelkê herêmê ne û ez jî pispor im di şonewariyê de jî. Tevî wisa jî binêrkek dibixûn, tevî wisa jî deverin hebûn min jî nizanîbûn ino şonewarî ne. Ewa hinek kes in Paspor li gel wan hene, neqş li gel wan hene, alavên pêşketî ê ku bizanibin li kijan deverê şûna war hene, berî giya wek dibê tîmek fenî wan meshekê dirûst dikin, çêdikin, ew nuqata, ew cihên wana diyar dikin, piştre tîmek din heye bi çavdêriya ew grûpên tundrew li ê wê de kolana xwe dikin bi alavê hemî alavan rengereng, piştî wênê jî tîmek din heye ca Ferz jê re dibêjin, dineqînin, ego sivik û nerxê wan giran radikin, sînora derbas dikin, sînorê navdewletî derbas dikin, teslîme gropekî dinî alî dinî sînor dike, dere bazara navdewletî cîhanê tê firotan. Aha, wê demê ev kesên ku vî karî radibin jê fêm dikin jî ji vî karî yanî. Herwiha. Yanî fêm nekin, nikarin lê bigerin, nikarin nas bikin ev çiqas bi qîmet e. Rast e, ewa Gelekî pirsek cihê xwe de ye û giring e bi rastî jî ji ber ku armanca sereke ê van grûpa ne tenê pere ye, tenê ku nasnameya herêma Çiyayê Kurmênc a ku naskirî Kurdî û Kurdistanî were têk birin kek dilxwîn. Ne tenê in wan şûnewara rakin û bazara navdewletî bifiroşin. Her du alî tê de hene lê ê wexta ku tîmek bi zanayî bi alavên pêşketî, bi sînorên navdewletî derbas dikin. Yanî çawa tu kanibî ew perçe şonewarên mezin, tu kanibî sînorên navdewletî bi hezara tu derbas kî bê ku kes ter pirsînê li te bike eva te ji ku hatiye ya ji ku derê divî ku derê. Îzen eva ji ber çi ye? Ji ber ku ew grûpê li wê de kar dike hemî alîkar in bi hev re û bi çavdêriya dagîrkeriyê, dewleta dagîrker, Got, Nasnama herêmê hem têk bin û aliyê din jî wan parçe şonewara bikin ê xwe jî heya ê herêma xwe, ê netewa xwe, ê nasnama xwe û perçeyê din jî were firoştin di bazara cîhanî de. Ev tu dibêjî li Tirkiyê maye ev tiştên ku li Efrînê hatine birin, dizîn yan jî ji bo bazara Ewropî meselen ya cîhanî hatibe derbaskirin? Bi nêrîna min pirin ji wan li Tirkiyê niha mane, lê beşekî ji wana jî ê ku karîbin derbas kin derbasî cîhana navdewletî jî bûne. Hev mesela şonewar e yanî kêşeya şonewar e te dî herdem her serdemekê de hebû. Lê sînorkirî bû bi rastî jî. Lê vê demê de piştî 2018 bi rastî jî bûye wek talankirin. Yanî kesek nikane bêje hûn çi karî dikin. Û ew herêma Çiyayê Kurmêncî Tenê grûpê alîkar yan jî ê bindestê Tirkiyê li wê de ne. Yanî nikanin ew grûp nikanin wan perçe şûnewara bi sînorê dewleteke din re derbas kin. Divê hesren bi alîkariya Tirkiyê, bi tîmên li wê alî, eger mafyayên navdewletî ne, eger dewlet beşên ji dezgehên dewletê ne, her kes tê de eger îstixbaratê dewletê ne, derbas sînorê Tirkiyê derbas dibin derine Tirkiyê û ji Tirkiyê cihê wan taybet hene bi rastî jî. Û ez bawer im bi zanebûn û binçavdêriya rejîmê jî ji ber ku tiştê wisa neyê veşartin. Tirkiye yanî mebesta te. Ekîd Tirkiye û piştî wê diçine deverê din. Sûrî, Sûrî helwesta Sûrî çi ye? Yanî mesela min heta biborîne min heta niha yanî bi şêweyekî vekirî nedîtiye ku berpirsekî bilind yê Sûrî di warê asaran de, di warê mozexaneyan de behsa. van tiştên Efrînê kiribin. Mixabin dewleta Sûriyê bê serûber e. Rejîma Sûriyê ti desthilata wê ser wê din bi deverê niye jî û tevî wisa jî tiştên din jî ji dest wê ji erkê wê ew jî kêmasî tê de kiriye bi rastî jî niha tenê bi belge wek nedibên belge jî bi daxuyanî dijî vê karî van tawanên çandî rawestiyaye jî lê rejîma Sûriyê destê wê tê der û erkê wê jî bi rastî kane ino di dezgehên navdewletî de elelqel gilî bike, biçespîne ino ev diziya ku çêbûyî bi belge biçespîne ji bo paşerojê kanibin ino wek dibê mafê xwe biçespîn, mafê herêma xwe biçespîn ji bo rojekê were em kanibin vegerînin. Lê heta Radeyekê heta vê estê jî wî erkî jî ranabe bi rastî jî tenê daxuyaniyên ji bo îlam wek dibê ji bo ragihandinê derdixe ji bo weke dibê berpirsiyatiya xwe bide xuyakirin no ez ne berpirsim wa min daxuniya xwe derxist û û êdî berpirsin Tirkiye berpirs e. Eva jî têrê nake bi rastî ji ber ku tiştê ku çêdibe Nasnama herêmekê, nasnameya miletekî, nasnameya deverekê şûnewarê herî giring ê ku nasnameyê Sûriyê bi giştî jî ne tenê nasnameya Çiyê Kurmêc ew şûnewarê li Efrînê bi taybet jî ê ku Nebî Hûrî, Cindirês û bi taybet ê Şikefta Duderî nasnameya Serdema herêmê gişî jî ne tenê Sûriyê jî a herêmê heya digê Ewropa sînor Ewropê jî diyar dike ku ew kes in mirovên ku li roja îro li Ewropa li Tirkiyê li pişt sînora ino senterê mirova ew kaniya mirovatî ji vê deverê bû giring e ku were parastin lê mixabin heta roja îro ev kara û ev erka ranabin. Belê gelek spas Zekeriya Hosarî lêkolîner û pisporê şûnwaran mîvanên bûyî. Spas ji bo we jî.